ربي يا إلهي يا مجيب الدعوات اجعل اليوم سعيدا بكثير الفرحات مالك بالحب صبري وكثير البسمات. نيرن سرختي بسكن برانو زو بير دقيقة. ورن زندي زو چاوان باشن گەلی خوشک و برای هێژا براکەوە قەهرەمان ئێزیدی چەند گۆتنە ژوەڕە بێژە ئێ دلێ هەنکا ببرێژە زۆ. ئێوارەوە بخێر خوشک و برای هێژا ئێ بخێر و بێر. خودێ و تاوسی مەلەکێ مە سەروە بڕەشینێ تەردا خێر و بێر و خیخ و زێر. چاوێەوە ماچکەم پریڤات ئێوار باش عەلی عومەر سەرچاوێن براکۆ عەگید ڕۆژاڤا ئەلسکلا براس چاوێتە ماچکم چاوانی براکە عەگید ڕۆژاڤا شەباش شەباش برای من لە مطلوب. محۆ ئاغا مالا خودێ ئاڤا محۆ بوویا زاڤا عادی کەچا باڤا. Torfrom. Sorry, sorry. Yeah. Yeah, yeah. دقاقه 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 دقاقه. HB. Danke, dass du mir gesagt hast. Hast du recht. Az دقیقه چه بو؟ دنگه من چه به خوش کو برا؟ Der Mikrofon nicht gut. از شورشم هوال. سرچاوه me هوال. مالا خودێ ئاڤا محۆ بوویە زاڤا ئانی کەچا باڤا ئەو بریل بەر ئاڤا. محۆ ئیشەف شەوا مە بەرسڤا و بەرسڤدانە برایمە کاگرێمە. یا خودێتە چێکی چییە دیسا هۆلۆلا نابرایم چاوێتە ماچکەم. برای من ئێوارەوە تەڤدە بخێر ئەز هێڤیکم و تەڤدە باش بن تەڤدە ڕەحەت بن تەڤدە بخێر و خۆشی بن ئێوارە خۆش و گەشە من هەڤرە دەرباسکن بن ئیرۆ جباتا مە صحبەتێ دە دەرباس بێ د پرسادا و بەرسڤادا دەرباس بێ ئەمێ حەبکی حەنەکاش خۆرە بکن ئەمێ حەبکی یا ئیکا بزێشونە کەمی دە هەست و غەشت شاو تەخمال یا ما ئەv لیچکێ ئاگرە ما چ قاسی هەلماوێ پشتا مشەوەتیش بەرێ ئەمیشە بشخۆرە حەنەک ناژی بکن و ئەمش خۆرە گالە گالە بکن برایە من گوتنا بکە بێژن گوتنێ خۆش و گەش. نه پرۆبلەمەوە برایە من اون حەبکی اون قەوەتێ نادن ڕووپەلامنا یوتیوبێ حەبکی جەم خۆ پارڤە بکن لە جەم خۆ بەلا بکن. بیرهات سەرچاوێ من بیرهات زاخۆش بێدێ حتا و زاخۆی وەکتە ئێ وەکتە وڵات پارێز قوربانە چاوێەوەمە کێفام گلکی زاخۆ یارتێ. محۆ ئاغا ئەمژی باشن براکێ من براکێ تەگۆ ناوێتە چ بوو؟ شۆڕش بوو چ بوو؟ شۆڕش براکێ شۆڕش. Ich habe abonniert und weitergeleitet. Dein Kanal. چاوێتە ماچکم پریڤات پریڤات براکێ منی. Bitte abonnieren und weiterleiten. Bitte. Ich brauche eure Unterstützung, liebe Brüder und Schwestern, liebe Freunde. Bêhal û bêmal im û bêkar im. Di çavê min î birakê min bîrhatê min, çavê min î rihê min. Na na ji ti kesî re nabêjim birayê min. Parvekirin ji îmanê ye qurbana çavê te me Bedrî Taş. Birayê min parve bikin parvekirin ji îmanê ye. Welatparêzî ji îmanê ye. Ejêkirina we ji Kurdistana we re ji îmanê ye birayê min. Ejêkirina we ji şervanê we re ji îmanê ye bavê diya min. Gelek tiştê baş, hemû tiştê baş bi îmanê ve girêdayî ne. Heger hûn parve nekin îmana we yê kêm bibî. Heger hûn pişta min negirin, hûn qedrê min negirin, hûn qîmet nedin min û ej min nekin, li wê dinyayê horiyê we yê kêm bibin birayê min, cihê we yê nexweş bibê, li wê derê cihê we yê tim û daîm moran bê û tevda çawa bê, mij û moran bê a. Mij û moran bê berev jî herê wî alî. Silav û rêz çavê we maç kim. Pek û 100 carî pek. Marina Adler, Sie betrachten. Was betrachte ich? Nebe Suresi 93 Nebe. Ferhat Kobanê çavê min î ser serê min silav û roj vê de heta bi Kobaniya xweragir qurbana axa Kobanê bim. Kobanê Birakê Şoreş Danî elhamdulillah ji îmanê derketim. Ne ne birayê min tu bi Kurdistana xwe ve girêdayî Kurdistana te îmana te ye. Bahweriya te resen îmana te ye. Ezdayiyeta te îmana te ye rihê min o. Şervanê te îmana te ne. Warum hast du nicht auf Facebook? Birayê min auf Facebook will ich nicht mehr, weil Facebook ist ja für mich macht keinen Spaß mehr auf Facebook. Wenn ich li vê derê 40 50 insan hebe 100 insan hebe çêtir e ji 500 insanê Facebookê û got 500 Facebookê YouTubeê çê bibe çêtir e ji 5000 Facebookê birayê min. Peko 100 carî pek ev çawa çêbû babo kay tezviya girê hebikê burada bim heqê navê İncîlê pişta min pertê. Ne agirê me dibêje agirê me dibê tikarê xwe bi me xwe bi min germ bikê. Tikarê nanê xwe û çaya xwe û xwarin û vexwarina xwe bi me germ bikî. Tu ji min re baş bê ez ji te re baş bim xwe gelekî nêzîkî min neke û bi min nelîze. Ez agir im. Ji ber wilo jî dibim hurmeta agir bigirim. Ya ev tilha min ket ber derî wê roja ha. Haftile. Ya sîdî dilê min ji ber êşa. Dilê min bahwer bikin. û ev cev deqa reş ketiyayê got ez bi kê reş çaxilim hav deqa reş li ber çavê min. Em gelkî hes heşte dikin. Çavê te maç kim. Ne mutlu tirhê min î. Sie haben so viele Leute. Weiß ich nicht, ob das du lachst dich aus oder weiß ich nicht, was du meinst, Marina, aber ist okay. Für Anfang ist gut. Ich bin zufrieden. Man kann jetzt Fleisch auf deinen Kamin grillen. Şevê min çêkiribû birayê min. Min barazik danîbû serê. Ê ka pirsa bikin birayê min. Ma rasta 40 50 insan pirsik we negon pirsikê bikin. Lê ber pirsê we qanûnî min a. Ne wek pirsê got terê cem şêxkî û melakî bêqanûnî min li gora serê wî aciz bê esabî bê. Tehiyatî bavê Çîman Cemal Hesen. وتحياتي لك أبو جمال الورد. Nerîn ez û tu. Silav serçavê min serserê min bavê Hîlda bi xêrê Xwedê hatî Hîlda û Hîlma çilon in? Xwişka me çilon ez hêvî kim baş bin tevda rehet bin. Ka hêdî bisekine kuro ma çima halo pişta xwe bikim. Em bûn 51 li cem min 51 xwe Çavê we maç kim. Hêvî kim hûn tevde baş bin, tevde rehet bin. Ka heram be tu keş we pirs ki nake bavê Hildel Galî bavê Cemal ji te ya ji kengî ve bavê Cemal ji kengî YouTube'a te heye. Ez insanê bi rastî herî paş mabûm. Hab gehört sie machen Talisman für 50. Was meinst du Erkan? Was ist das Talisman? Enzam tu behsa çi kê birayê min? Silav ji te jî re birayê Zekî. أساطير الأولين تحياتي لجميع عشت أخي قهرمان أتمنى يصير عند المجتمع الكردي ناس تنويرين يفهموا مجتمعنا الكردي إنه نحن أكراد وما خصنا بالمسلمين. أنا مسلم سابق الآن ترك دين بعد بحث ودراسة 10 سنين في تاريخ دين. براكي ما أساطير الأولين قلت يا براي مدري ملطي ما فين بكي أم كرد دمنا مسلمان از مسلمان كي قبل من مدرج إسلامي بردا پشتی 10 سالا مخوند لسر قرآني باوی دیام 10 سال گلک بون سال که بخوینه بسیته سال که خون مزانی بو چیه چیه و چاوانە. برای دەلال نها دوێ دەما داوی دەبڕاستی گەلک قەروەشە نابەینا ما و ئێزیدینی مەی ji Xwedê re nelazim jî çê dibe. Xwekin wekîlê ezdayiyetê xwekin wekîlê êzîdîtiyê û dibêjin ên li ser kêfa me bêne êzîdiya. Li ser kêfa wan jî çilo xwazin êzîdatiyê bikin berjewendiyê xwe ji xwe ez vala bim belkî piştî vê live ez vîdeokê jî çêkim parve bikim. Xwazin êzîdî û êzdayiyetî tev li ser kêfa wan bê helal û heram destê wan de bê xwe bikin wekîlê Xwedê û tawusî melek bêjin bi êgo ne wek me bê ne ji me ya. فورا تترك çavê bavê nofa maç kim. Birayê min pî sebrî însankî geniya însankî ji Xwedê re nelazim e. Pîs sebrî go aciz bê navî ne pîr sebrî pîs sebrî. Ez îro car rojava ez bûm ez tê de. Tawusî melek got ji min re kamera bişanda. Ji xwe newêrê baz jî bidê wexta got bêjmin. Yew carê go car newlo zimanê xwe de ji be qehreman hatiye êşê dê. Navê gundikî êşê dê. Acarkê çûm bayê me hilma milê ket. Ser mala wî jî venebûn. Hewar hewarê wî qarwarê wî ser Facebookê ketibû liveê ez dexîlê we hewara qehreman bidehî apoçî hatiya û êl min nixin û nizam çi dikin. Ziravê dilê wî de ziravê pisîka jî wekê pisîka jî ne wekî wî ye. İnsanê wek pîs sebrî bi rastî dijminê êzîdatiyê û dijminê tawusî melekin birayê min. Ev ne êzîdî ne. Di ezdayetê de xeber nina, gotin nina, çîr nina, iştegaliyê bê exlaq nina. Bi şev û ro pîs sebrî tê şerê PKK-kê. Ka PKK çi pê kiriye law? PKK berî got PKK bê Tirkî ê wek pîs sebrî newêrî bûn li nava Misilmanê Tirkî bêjin em êzîdî ne. Saya Xwedê û serê PKK wêrî bû got bêjê em êzîdî ne. Niha ji min re şev û roê live avekê û xebera ji PKK re bidê. Ê gewad ê gewad. Tê ji qonderê qonder heşey qonderê. Ê nizanim yanî genîkî wek te ji kudê derketiya got bi sedê cara duwan çetê telefonayê berê de ya Hamburgê ya Berlînê bi navê Tawusî Melek kifiriya. Niha bûye êzîdî û hatiye ji bê inû bidê xweyakirin. Bêje êgo lê hesê jî û êgo bê her bijî jî jê pîstir e û jê faşiltir e birayê min. Heger jê ne pîstir û jê faşiltir bûna. Ka pîs sebrî di kudê de bû, cemaeta pîs sebrî di kudê de bû, ew ê got dû pîs sebrî di kudê de bûn. Ew ê ku çaxê fermanê û berî fermanê û niha jî ka we dîtiye rojkê arîkarîk, damek, başîk, xêrk li miletê Êzîdî kirine. Çavê we maç kim birayê Ziyad bi Xwedê wextê min nina bawer bika ez saet niha ve min xwe kar kiriye ez bikevim layîfê saet niha ve. Ê saet niha ve telefon li dûv telefonê û mişkilek li dûv mişkilekê dibim tim û daîm ser telefona şikir ji Xwedê gelek meşakila hel bikin. Te dît neyê min bûn ê camêra bûn. Vê ji însan ku hat naskirin di nav milet de barê wî giran be birayê min. Û neqasim ku başî navê te derkevê şikir ji Xwedê û Tawusî Melek re royê min î spî ye birayê min. Vê ci ê wek pîsebrî yanî 100 carî min îro jê re nivîsan bi navê Can Rojava û hera xeber jî kirin PKK yan Apoçiya yan jî miletê me Kurd mina xwe kenand mina got ta belkî min derbas kî. Belkî min derbas kî. Lê min kir û nekir derbas nekir. Got çav li min kê diralê birayê min. Û bi Xwedê bi Xwedê got ez vî pîs sebrî bigirim illa ez layfkê pê çêkim. Min sond xwariya got ez wî deverkê de bigirim illa ez layfkê çêkim. Ji ber ku em Êzîdî ji pîsê xwe qebûl nakin ge zêde gavê xwe biavêjin. Lê ma tiştê baş jî xem nake birayê min raneşiya sîlaha dijmin şerê me nake. Belkî jê bihata Xwedê belkî Êzîd ne Êzîdîkî wilo derketa nav me de dîsa rûyê me reş bikira. Belkî ew jî jê nayê. Bawer bike ji Xwedê û Tawusî Melek ne Êzîdî ye. Dûrî navê Tawusî Melek e. Dûrî navê Êzîdatî ye. Ka were 100 euroyê hero bid pîs sebrî. Hek pîs sebrî misilman nebû ez tişkî ji dinyayê fêm nakim. Birayê yanî em ne mehsûb in li ser Êzîdiya. 60 70 însanê lê dihisê. Ji wî 60 70 însanî nîvê wî miletî ê ku xebera kinê û ê ku gotina jê re bêjin û ê ku ne'letê lê barînin. Yanî kî lê dihisê? Ich kenne ihn aus Berlin Chat. Wegen ihn haben die Jesiden und Muslims sich gegenseitig beschimpft. Er ist krank. Der ist mehr als krank. Hallo Kahraman, wie geht's dir? Was denkst du über Impfung bist du? Xwedê birayê min heta ku newin min ji malê dernexin ez derziya korona li xwe nadim bira. Vêca qurbana çavê ez naxwazim ku hûn yanî miletê Êzîdî bi yekî wek pîs sebrî ez îro ketibûm ya Êzîdînî me yê Rûsya bawer bike yek fihêtikê ji wan ji gotinê wan ji texiştexaliyê wan nizanin ne biştexlin ne gotinkê bêjin ne bersivkê bidin qasê miletê wî jî ê di nava wî de hemiçik ew şêx û mêxê ji Xwedê re nelazim ê gorojkê îhtirama min şêxê qenc re heye. Yanî ne hemû şêxê me Êzîdiyan pîrê me Êzîdiya welon. Lê yekî ji Xwedê re nelazim di kudê de ye, yekî beredayê di kudê de ye, yekî goştserê xwe heta binê lingê xwe faşil di kudê de ye, ê tevayê wan bibe û ti karê wan nebe Kurda û Kurda. Ev ê halo ma ne'l xêr in birayê me. Ev rizqê Êzîdiya qutik in. Ev xêr ku li Êzîdiya bibarê jî ev hêlin ku nahêlin ku ew xêr li Êzîdiya bibarê. Birayê min muqawema Rojava rast e ne'let li çavê dîn û bavê dîn bê. Ji dîn pîstir li dinyayê de çênebûye. Dîn polîtîka herî pîs û gemar e birayê min. Em miletê Kurd, em Kurd in û serbilind in bi Kurdatiya xwe û bahwerîk me heye, em xwedî bahwerî ne, bahweriya me bi xwezayê ve girêdaye, bahweriya me bi Xwedayê me ve girêdaye, bahweriya me bi axa me ve girêdaye, bi ala me ve girêdaye, bi cejn û rojiyê me ve girêdaye, girêdaye. Birakê Şano, yekî wek Birakê Şano û bereketa Xwedê lê bê derkevê. Yanî emrê min ketiye 44 sala min nedîtiye ku di navkî Êzîdiya qewalkî Êzîdiya hatiye ştexalîk xweş û geş ji bona miletê Êzîdî şîrove kiriye û ji miletê Êzîdî re gotiye ez dayeta me ev e. Şano hatiye rastiya wan bêje çima rizqê wan qut bê. Aras Renas, kannst du dich verpissen, Junge? Kannst du dich verpissen? Keiner hat über dich gesprochen und egal wer, wenn jemand beleidigt oder andere beleidigen wird oder meine Gäste beleidigt, ich werde ihn rausschmeißen. Und du fliegst raus. Nach so eine Kommentar wirst du auch rausfliegen, wenn du nicht aufhörst. Em nehatin li vê dê xeber û me bera û tu bi qurbana axa bi lingê YPG bê. Ya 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 qondera. Birayê min ne xwedî ti pêxember li cem me Kurdan in. Pêxember û enbiya û menbiya ninin birayê min. Em bi xwezayê baweriya me bi xwezayê tê. Baweriya me bi welatê me tê. Baweriya me bi Tawisî Melek tê. Baweriya me bi şervanê me tê. Baweriya me bi cangoriyê me tê birayê min. Baweriya me ne bi Ehmed û Mihemed û Casim û xelkê û melkê û nizanim çi. Vê cez hêvî kim hûn miletê ezdayî fêm bikin û gemarê wilo nelewtînin. Birayê Hikmet Zaxoyî ez qurbana çavê te jî ba. Bavê Cemal rihê min. Şoreşa Rojava heta niha bi ser ketiya. Ev çi giş 10 sal e, dora 10 sal e gol Şoreşa Rojava şoreşa û dewleta Erdogan yan Osmaniya li ser serê Şoreşa Rojava bûne kom û kir û nakin bi ezameta xwe got şerê Rojava kin, Rojava bi ser ketiye birayê min. Heger Rojava bi ser neketa heta niha salkê nikarîbû xwe li ber dewleta Osmaniya bigire birayê min. Vêce divê em tim û daîm serê xwe bilind bikin bi şoreşa xwe Rojava. Ew şoreşa ku keç û xortê me li ser mila dihêlin, ew şoreşa şeref û namûsê ku şeref û namûsa her Kurdkî diparêzin, ne şoreşa firotinê ya, çiyekî ku di wê dê te tilha xwe kirî nava şoreşê û ne rast be bi şoreşê re, ez sozê ji we didim rojikê berî rojikê ku serê wan vala bibe, serî li wan vala bibe hemiçkê bên muhasebekirin birayê min. Aha wê roja hebû çavê te maç kim Ziyad İbrahim tu rihê min î. Ew bû dilowa, ew bû nizanim çi ya însanê herî zengîn di Rojava de yaw ez tişkî fêm nakim. Hinek jê kerên, heywanên, dewarin. Yaw tu çilo tu rabê bi cerg û bergê Osmaniya tu werê daweta xwe çêkî. İnsanê herî zengîn e birayê min ên hem muhasebek mezin e ew jehro re çêkin ew dilo. Serê ew dilo teneke qilê jê derkeve birayê min. Ma serê te nafikirê law çilo ez rabim ez insankî wilo bi nav û deng di nava wî miletî de û gotina min meşê ez rabim vê kêlîka korona û vê kêlîka vaqeş cangoriya dikevin ez rabim ez insankî zengîn im ez daweta kurê xwe bi fitaşa û nizanim çi bi hinga ding û bi tap teq û teq ez rabim çêkim û ser de jî cilê bûkê û zavê cilê Osmaniyan wan kim. Sultanê Osmaniya. Yani ev nefikirîn ji xwe re ev ji xwe re hebikî yanî ihsas vara nebû ji ev însanî ji binê şikefta derketine û têt ser de jî ekber derewa gokê birayê min li ser Rûdaw bi dilbixwînê dilbigû re heşa dibêje Photoshop ê kuro ya Photoshop ya bavê gû bavê dilo. Tizlabkî ji bo mestirê hurmeta min ji emrê te re heye. Lê heger tu ne rast be bi şoreşa Rojava re ew hurmeta ku ji emrê te jî re ew hurmet jî ye rabê. Ez te nas nakim, camêr ez nas nakim. Min navî hez kiriye. Lê heger îtîzara xwe ji miletê Rojava nexwazin, ji miletê Kurd nexwazin, bawer bike fermanê li serê wî rabê. Bavê Çîman Abu Dilo كل مصرياته في روجآفا إذا بدك تقارن في غير أحسن من غيره. برای من saeta wî xweş men tijî tişê lê ew niha ez bûma ji bedêla wî ve û ji bedêla kurê wî ve û ji bedêla bûkê ve bawer bike ez ê bihatime ser televîzyonê û ez ê li ser kabokê rûniştime birayê min qesûra min li efo bikin li min biborin min şaşîtî kir û ez xwedî mal im û xwedî mewdan im derî bavê şaşîtiya xwe ez dim camêra bêz milyardêr im ya bo ber 5 milyon ji malbatê cangoriya re ev heqê ewa min a çiya cizayê min gol mikevê min ê bidaya ber xwe paqij bike birayê min. Çilo te hatî di nava şoreşa Rojava de got 10 sala got dewleta Osmanî got şerê Rojava dike kevir li ser kevir nehişt. Te hatî daweta kurê xwe kê û bi cilê Osmanliya, Siltanê Osmanliya birayê min. Yanî hebikî aqil jê re yani aqil jî jê re navê lo. Hema hebikî ojdanê xwe bifikirî ji xwe re bidin şixulandin. Çilo zê rabim bûk û zavê bi cilê Osmanliya zê lê lêkim. Ê vêce birayê min. Carna xeberek heya abê xwedêkî şaş neke. Ku yek şaş bû xwedêkî fehş neke. لا هو اتهم اللي في أوروبا على الفيسبوك بانين ولا آخر من برای من نحە مهر بانین ماف سێ ساڵێ من ڤێدێ ez ne bazdayî me. Miho axa moderator birayê min sefhet destê biraderkî bide ya ew van tişta çêke. Şev baş çavê te maç kim dengê met. Ê go ne rast bê welatê min re û şoreşa min re û keç û xortê min î go xwîna xwe dirjînin. Ebû Dilo milyarder bê, bilyoner bê ji min re ne derd û ne xem e birayê min. Bi rastî ez ji belayî bûme min ê fihêt bikira û ez kamê re jî bînim daweta kurê xwe heger min dawet bikira rastî bêjim heqîqet birayê min. Heger min dawet bikira lê mesela cilê Osmaliya ku ez rabim li kurê xwe kim dinyayê de min ê xwe bidaya kuştin û min nehişt ew dawet wilo çêbê. Ê bêje ku insan şaş bibe û fehş bibe zor e. Ma tê çi bêje? Pirtnî wey di birano. Ev nerîna min ser ebû gu ebû dilo. Aber in Rojava ist auch alles nicht rosig. Birayê min Rojava şoreşa Rojava şera Rojava taba Rojava keda natürlich taban her tiştê ne li ser kêfayekê bimeşê. Qurbana çavê wa. Alemê şoreş kiriye bi dehê sala bê nan mana, bê av mana, bê cerg û berg mana, nîvê miletê wan Vêtnam, nîvê sêr bê miletê Vêtnamê ê destê wî firî ê lingê wî firî, sêr bê xabet û daristanê Lubnanê hatin ê Vêtnamê hatin şewitandin. Ja, er arbeitet mit PYD zusammen, aber er wird auch seine Strafe bekommen. برای wieso؟ احنا قانون تعرف شيء اللي ناقص شعبنا الكردي اكثر من دولة هو تعمله انت هلا اكثر من شيء هلا لازم شعبنا هو كم انسان مثلك مثقف ويحكي بمنطق بعيد عن الخطابات العاطفية الى كبرنا عليها لازم اساطير الاولين براي بتشتج ما بيعمل بكن قربانا شافته برای زیاد وضع الكورونا چیا كورونا از الفيديو نشي مال صالوني مو البرفرنا البرصوبا خما جهه مگرم و نرمه و از لايف چيكم لهما شکر خودی از لايف خو چيكم جي از خو بضمير و اوجدا ناکم از دم ناویجم شورشا خو از دم ناویجم شروانه خو از زمانه خو سروان کسا درێژ ناکەم ئەو کەسێک و کەدێ ددن و خوینێ دەڕژینن. ئەمێ ئەوروپا مانە پڕتە برای من ئەوروپا حالێ مەخۆشە ئێگۆ بێ حالێم نەخۆشە دەڕەواکێ نەخۆشییا مە برای من زانست چیە وەڵا ڕاستی بێژم ئێگۆ عەژ وڵاتێ خۆ بکێ وڵاتێ خۆ بفکرێ ڕاستە ئەوروپا خۆشە لێ ئەم بێ چمە ئەم نەل وڵاتێ خۆنە ئەم چما نەل سەر ئاخا خۆنە چما ئەم حەوجەی خەلکێنە چما مل دەبێ دەریێ خەلکێنە ڕاستە لێ دەرێ مافێ مەژی هەیە و حەقێ مەژی هەیە و ئەم خۆن و بەخۆن و شۆڵێ خۆشیکەن حەمڕێ بەرمە ڤەکریە لێ وەک جارا دژی مگۆتی دایکا خەلکێ نابێ دایکشتەرە برای من وڵاتێ خەلکێ نابێ وڵاتشتەرە قهرمان ێزیدی 10 ساڵی دێ 20 ساڵی دێ 100 ساڵی دێ بلکی ئەڵمانیا بینێ گەلۆ زاروێ قهرمان ێزیدێ چلو بژین زاروێ قهرمان ێزیدێ چلو بژین گەلو ئێ وەک مبن گەلو ئێ وڵاتێ خۆزانە بن بێ ئین وڵاتکی وان هەبوو وان هەیە یان چاندێک وان هەیە هونەرێک وان هەیە کولتورێک وان هەیە ئەمە وڵاتی ئەوروپا دەنا. Ê ku li Ewropa zanî û bînî birayê min. Tu çi bê her tê rojekê li vî welatî bihelê birayê min. Ji ber ku qanûnek li vî welatî heye her kes li ser kêfa xwe dimeşê. Û li ser kêfê baş e, ez bi ser kêfê re. Lê ew kêfa ku tu li nav xelkê de bê tesîra xelkê li te bê tê nav wê kesî de winda bibê birayê min. Ich würde so gerne in unserem Dorf in Midyat. Ich würde so gerne in unserem Ich traue mich nicht. Birayê min tişke ser te nina ma here birayê min here Midyadê ma te çi kiriye? Gelo tu wek qehreman Êzîdî ştexilî? Te şoreşek ava kiriye qurbana çavê te sîlah li milê te bû sûretê te hene her Midyadê ma çêb te werê te nas nakim tu camêrî birayê min. Ji ku zanim? Kî li ku dê bê gerek em li wir. Birayê min zor e yanî bi rastî jî bi xwe de Es ist normal, weil Visum, birayê Visum, Visum, da hast du recht. Gelo ev welatê zaroyê min û yan jî neviyê min torinê me qebûl bike zarok ji xwe re. Camêra heta niha qedrê me girin ji me re qenc in. Tu mêvan bê tu herê mêvandarîkê rojkê du roja heyvikê salkê xwediyê malê herê rojkê bê birayê min her mala xwe. Abdî Kestanî, Birayê min da hast du auch recht, warum gehe ich nicht dahin? Weiß ich auch nicht. Wie soll ich denn hingehen, bira? Wie denn? Kannst du mir sagen? Ich habe drei Kinder, die hier geboren sind und hier groß gewachsen. Und alle drei gehen in Schule. Birayê min got hatî girêdan yanî ne hêsaniye got tu bêjî yekî tu bê here ji vê derê here. Dev ji hal û malê xwe berda rût rût ez herim rojava ez ê çi de bişolim ez ê çi bixwim çi vexwim û çi de kar bikim. Hek çavê we lê bê bê qehreman tu jî raş sîlah û her xwe bid kuştin birayê min bi Xwedê ez tînim ser xwe sîlah ji min ay ez ne ê wê taqetê me. Ya niha ez bînim ser xwe ne eyb e. Ez bêjim şer ji min nayê, sîlah ji min nayê xebera te ye. Xe ne eyb e ku yek bêje birayê min. Zanî? Ji min nayê. Lê tiştê ku wekî di ji min tê ez ê bidim. Lê heke çim rojava û şer ji min nayê, ez ê çi bikim birayê min? Kî min xwedî bikî? Ez ê çi şixulî bikim li wê derê? Li vê derê ez xwedî restorant im, xwedî îş im, xwedî kar im. Sê zarokê min li vê derê çêbûne, li vê derê mezin bûne birayê min, çin dibistana. Ez wan ji dibistana derê xwe min bibim rojava. Ne li ewa rojava mezin bûne. Qurbana çavê we yanî ne hêsaniye. Ez ev xweş e ku yek bi tevayî bê niha korona. Korona ji me hemû re qanûn li vê de derkete dibe hemû metamê xwe û dikanê xwe bigirin. Yek az nabe. Ewa me vegera dîsa. Mijara me li ser çi bû we hej ku ji bîr bikim. Ji ixtiyariya ji ixtiyarî Lorîn Efrîn keko ku tu rojekê werî rojava qehreman bibe mêvanê me ser çavê min xwişka rojîn ser serê min yaw teal yewm el ehed nitla sewa li end bavê hilda qurbana çavê te li vê dê qanûn derketiye 15 kîlometr çênabe tu ji malê derkevê. Ez ê ji ku bim cem te û bavê hilda. Ez ê bêm û diya Hilda û diya Cemalê li ber çavê min nimêj bikin. Ma çêbê? Û ez jî ziman dirêj im, ez xwe nagirim bira ku ez ê rabim biştexlim. Û amkî min î îxtiyar hebû got tu çûyî malê. Ku tu çûyî cem hinka carê wesfê kebaniyê bide ta kebanî xwarina xweş bidê te. Ê bi Xwedê ez herim û biştelim xwarinê jî nadin min. Ma te nedît ez hatibûm Lînginê diya Cemal ehd al min xwendin a got ka were şixulê min bi te heye me newêrîbûm bên cem diya Cemal. Me got heyra bela xwe ji me veke. Çavê te maç kim birak Ebdî rastî ev e qurbana çavê te. Yanî heqîqet yanî rastiya me li vê derê ew e. Yanî meş ji me tên em çin meşa, şev ji me tên em çûn şeva, alîkarî ji me tê em alîkariyê din birayê me, kampanya ji me tê em kampanya xwe din. Tu cara jî Ez hevala ji devê deriyê xwe ve nagerînim, mala min mala heme hevala ye. Mala her kurdkî welatparêz e. Mala her kurdkî kurdperwer e. Teban ku ne misilman be ya. Carekê melak hatibû cem min. Got birayê qehreman ez ê li cem te bim heftîkê me dikarê min got birayê min tu bixwazê di heftiya jî ser sira û ser çava dikarê li cem bê û sê heftiya jî û sê heyva jî lê bi şert got çiye min got tu di mala min de nimêj nakî got kî behsa nimêjê kiriye birayê min li cem te me ma nimêja çiye ez bê xwedê ji nimêjê xelas bim got bileks ez ê rehetiya xwe li cem te bistînim. Ez û Seyda her êvar em ê biketina ser şûşe û me yê şûşek vala bikira û me yê vexwara. Min ê ji Seyda re li tembûrê xista û wî yê ji min re bitewanda. Seydakî Seydakî demokratî bû. Xwişka Lorîn kerem ke pirsa xwe bike Mûge got deine Kinder tausend Jahre alt machen çavê we maç kin birayê min ê min sê kurik in birayê min Xwedê ê go zarokî nebê Xwedê zaroka bidiyê bizewicê jinik baş yan xortkî baş ji xwe re bike ji her do terefa re û ê go nebin jî Xwedê birakê we û xwişkê we ji we re bihêlê ê we tev de birayê min. Zarokê xwe jî ez li ser terbiyeta malbatê ava dikim. Divê bi zimanê xwe zanibin, divê kultura xwe zanibin û zarokê min her sê jî welew pîreka min a berê Iraqî bû ne ser xêrê min wê me çênebû nisîb me dev ji hev berda her yek bi rêya xwe de çû xêr li dev rêya wê jî. Lê zarokê min dibê em ji Rojava ne. Em zarokê Rojava ne. Na, em ne ji Iraqê ne. Ay. Çavê we maç kin birayê min Xwedê we jî ji we re bihêlê. Na birayê min erebî bizanin. Me ji xwe re bielmin îngilîzî, bielmin ferensî. Yanî bi zarokê xwe anîne Almanyayê bielmin erebî, erebî ji bona Quranê bixwînin. Çi bikim? Ma fêrî erebî nabin. Na birayê min. Ber erebî niza ez nahêlim wan erebî. Me ji nav van bazaya Seîd Gabarî rehma Xwedê lê bê. Te dît nem nerîna me re bû tim û daîm me wî ma şer bi hev dir kir. Ji xwe wexta Seîd Gabarî ji Facebookê derketî derket bi rastî min nizanîbû derece berê xwe bidim kê. Ji ber ku ti kesî got wilo tu xwe pê re ew bikê nebû. Vêca Seîd Gabarî bi rastî vîdeoyek jî roj kir ser min çênekir ji ber ku Camêr nanê malbata me xwaribû gelek qeya da xatirê wî tiştî. Bersiva min nada lê carna bi mana tiştin avêtin ber min. Yanî rûne ji xwe ra lê zê fi'lê te bêjim ha. Ştegalîk xweş got stranik. Mewalika got ya ba ya ba xwezî Kurdistana me li Amerîka ba yan li Keneda ba yan li wan welatê Efrîqa ba ew ê mesîhî û ne cîranê Ereba û tirka ba û ê farisa ba. Bi rastî jî yanî ez ê zarokê xwe ji bona çi fêrî erebî bikim heval Qahreman ana şift bes qedîm lek semat ew eno kund sewî hadise erê bi xwedê birakê min hadîsek pîs min kir xwedê ez tirandim. Lê ti xema nexwin birayê min. Ez hêj dinyayê re lazim im, ji Xwedê re ne lazim bûm. Xwişka Lorîn kata pirsa xwe nekir wek birakê min Miho Axa. Te daniya Mao Axa lê ez ê bêjim te Miho Axa biraw. Xwedê li qenca gerê ji ber wilo jî tişkî min nehat. Birayê min çavê te maç ke ma CD'ya min li cem te heye birakê Ebdî. Ê got CD'ya min jî bixwaze ji xwe CD jî li cem me hene CD Qehreman Êzîdî. Bi rastî jî di nava miletê me de yanî tu nikarî tişkî bikê bê xisar. Şikir ji Xwedê. Me CD'ek çêkir û me dinyayek pere lê da û me got heyra em ê van bifiroşin. Û qoça we li çiyayê Qendîlê ti fêde û mêde ji me re ne lazim e. Ê min şixul im birayê min şikir ji Xwedê halê min ne xerab e. Halê min ne wekî Ebû Dilo e lê ne xerab e. Ez kêrî xwe têm. Tişkî ji min kêm ne min got fêde ji min re ne lazim e em ê bişînin ji malbatê Canigoriya re Rojava hûna bişînin Şingalê a fêda got jê derket. Ê birayê min ê got te da wan û got saet xweş û ê got te da wan û got saet xweş. Ê û vêca gelek jî mana bi Xwedê nema ji min hat ez bidim xelkê. Yekî got bixwaze birayê min em karin wan sêdya jî hediye ji wan re bişînin. Ya ich will eine Geschenk, okay, kriegst du eine Geschenk von mir Erkan. Erkan Musik. Was von Musik machst du birayê Erkan Musik? Min straneke li ser kebaniya çêkiriye gelkî xweş e, kebaniya malê. Zilamê got eş kebaniya xwe bikê, got xwe fêrî wê stranê bikê. Ê bi rastî jî çi sibha got rabê kebaniya malê ê nanê sêlê jê re çêkê û ê nîvişkê malê jê re çêkê û deynê berê. Yanî ê wî bi nîvişkê malê xwedî bikê. Min di pêşî de gotiye kebaniya min ê, delala min ê, stirka te nadim li malê dinê heta ez sax im li dinê. Vê cezeya talî ji we re bêjim. Meqtaa pêşû ya talî elmûm gelkî xweş kiriye. Nankî tisî ji destê te xweştir e ji kubaba. Fincanek ji wê qehwa te ji mir wiskî û şeraba. Ramûsanê lêvê te wek dimsa Entaba kêf û xweş û nêrgiz û sebirka min ê, kebaniya min ê. Behşî bê ma min çi xweş kiriye, nankî tisî ji destê te xweştir e ji kubaba. Qedehek ji wê çaya te yan fincanek ji wê qehwa te ji mir wiskî û şeraba, yanî wek wiskî û şerabê xweş e. Û ramûsankê lêvê te wek dimsa Entaba. Ich sage, ich sagte, meine Bruder, ich werde dir etwas sagen, aber es wird nicht ausgestrahlt. Entscheid, Entschuldigung, es gibt ein Unter Unehrlichkeit, der Raum ist der Raum beleidigt immer wieder. Welcher Raum meinst du? Wer ist der Raum? Ich weiß nicht, was du meinst, Xwişka Lorî. Da gebe ich recht, ich will. Habe ich nicht verstanden, es tut mir leid, ich habe nicht verstanden, was du meinst. Aber nicht in Geschenk. Sonst nehme ich es. Birakê Eyhan Qizlan belê belê zê gişek bide te jî. Dumu'l hizn. Birayê min ez ne aşiq im, Xwedê di heyata xwe de ez aşiq nebûme. Bawer bike ji Xwedê Tawusî Melek. Di heyata xwe de ez dil neketime ti kesî. Bra, welche kurdischen Sänger auf Hochzeit magst du? Für mich ist Imad Selim der Beste und Kamancha ist Koma Baram. Bra Muhammed jî zanin ma zê rabim Muhammedçik ez ji min kin ez rabim man ji xwe az bikim. Na na. Lê vê kêlîkê sûka wan hatiye segrandin feqîra gelek ji wan dikin ku ji nêza me min in. Yaw. Miho Axa, weiß ich nicht. Ich habe ehrlich nicht verstanden, was Xwişka Lorîn meinte. Xwişka Lorîn hêvî kim tu ji min re ser Messenger binivîse. Messengera min a Facebookê. Wann ist eure Batizmî? Unsere Batizmî, birayê me batizmiya me em bi hesabê xwe dikin, hesabê ezdayî yanê Kurdî em dikin. Em dikin 14ê mehê, 14ê mehê batizmiya me ya. Ja nächste Woche. Batizmî jî birayê min tam batizmiyê de nehişne dûrî batizmiyê. Ma me hemiçka bi hev re çêbikira gelkî xweş bû. Was ist für dich Disziplin, Erziehung bei Kindern und Jungen? Birayê min zarok zaroka qenc ji hêka xwe de qenc e. Yanî bi rastî jî mal terbiyet e. Heger dê û bav xwe zarokan nekin xwedî û bêtir bes guhê xwe bidin ser pera û malê dinyayê û bi dû şixul û kar bikevin, zarok 14 saeta ji derve ne û wan saetê din jî tên malê kêlîka goşiyar jî bin telefonê xwe de ne û çeq û çeq û çeq û çeq û çeq nivîsin. Vê cihektir zaroka re got, carna niha her du kurkê min ê mezin Xwedê birakê we û zarokê we ji we re bihêle ji min re wek hevalan e. Ez li bar re rûnim, em carna gel tê dikin, carna em xwe zer kin hev bi henekî kabê me. Vê cih ê min î nêvî destê we maç dike, ê mezina û çavê biçûka jî maç dike. Î jêhatiya însankî riyadî ye. Vê cih ew bêtir gelkî eş gel tê dike. Şikir ji Xwedê bi ser min kevin, vê cih ez ew carna xwe zer kin hev û me ew kin, ez nikarim wan bêbava mezin bûne, bi qewet bûne. Lê ez jî qetha xwe vala li ya tijixim. Der Bruder von Bavê Şêx ist im Gefängnis weiß. Erê birayê min pê heseha me şevê de me dît. Şêx Nesrat. Ê ber ew jî tê de bi ma kî gotiye her wê derê. Ez nizanim çi kiriya bira kennst du nicht aus Oldenburg ist Efşî von Aziz der Sohn. Mihê. Erê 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 ez amê Mihê nas dikim. Ez amê Mihê nas dikim. Mamostê matematîka. Biburin bêvlam hat girtin hebkî. Ya Xwedê tu çêkê. Alo Lorîn. Lorîn Efrîn tu kî ya bû? Tu bi Almanî zanî û tu bi Tirkî zanî û tu bi Kurdî zanî. Ez nizanim tu ji ku dî diya bavê min. Marina Alda, danke schön, vielen Dank. Erzähl was Lustiges, ez ê çi lustig ji te re bêjim birayê min, ez ê çi bêjim? Em ê dîsa ser malakî ji xwe re tişkî bêjin. Hûn bê çi? Ez ji we re dîsa çîrokekê ser malê bêjim, kêfa em gelekî çîrokê mala re tê. Got mala li civatê rûniştiye birano. Xelkê Bakur im ava 11 sala ez Kurdistanê şervan im. Ez qurbana te bim. Tu şervan bî ez qurbana te bim. Go melak li civatê rûniştiya, go ştexilê dê li welat nabe xwedî, go hemiçk li malê heshesin, go mala jî ji xwe efendiya cihê wan tim û daîm cihê xweş ji wan re ya, wek tu bê kursiyê nêvî ji wan re ya cihê baş, sê çar zelde balgû ew zembelîş li dora wî danîne malayê gund e efendî. Û ev ê dijî hin li vê derê û hin li vî alî wek mesela Kurdê me Tirkî gotî serayê de rûniştîne li malê Hisên. Yek hat da devê dêrî te dît haçî mêrkê malaya û mêrkê misilmana bi Kurdî silava xwe nake ila silava wî bi erebî ye bi misilmantî ye selamu aleykum. Derbas bû got selamu aleykum mala hemiçka lê vegerand got selamu aleykum ve aleykumîsselam ve rehmetullahî ve berekatû. Golo bêmehd bû. Bêmehd bû got malê iştixaliya xwe xelas kir. Golê nerî got ha birazî xwarzê kurê law tu çi mewlo bêmehdî? Got bi Xwedê Seyda ez nikarim bêjim. Got çima tu nikarî bêjî? Bêje. Ê got bi Xwedê ma bela xwe jê veke got na Xwedê ileh tu bêjî û çênabê însan tişta dilê xwe de bêlê ji xwe xwazin esrareyekî hemiçkî zanibin. Yanî bi aliyekî ve arî tekin û bi aliyê din jî ve çi tiştê di navbeyna te û Xwedê û malbata te de çêbê divê zanibin. Te miseyter bine li ser serê te, te fêm kir. Belê. Got bêje bêje guneha got nebêjê. Tiştê dilê xwe dibêje. Ê got Seyda şevê di min xewnik dît. Got ê Xwedê xêr bikê. Got Seyda ez û te her do ji ezmanê hefta ê banî ema hatin xwar. Got madê mala wilo hebikî wilo tirs pê hat ji xwe gelkî yanî ew bêjin xwe cinetîne lê belê ji tiştê ji mirinê ji her kesî bêtir tirs e. Yanî heger însankî cinetî bim û zanibim ti şaşîtiyê min e çima ez ê li mirinê bitirsim li vê dinyayê. Ez ê xwe îro bikujim û ez ê herim nav xoriyê xwe û cineta xwe rinim lê tirso nekim. Madî wilo degîş bû xeyert guherî wilo tirs pê ket got ê û piştir got Seyda ez û te hatin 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 Seyda got ê got ketin. Got ê got ez ketim çalkê te dît bîr çal bîr Kurdê me yî bakur dibêjin çal çalê avê yan çalê genim wan hebûn. Got ez ketim yekê û tu ketî yekê. Got Seyda got Allahu Ekber. Ê û piştir got Seyda çala got ez ketimê heşe hemû gû bû û ya got tu ketiyê hemû hêngim bû. Golo madê Seyda beşişî golo kêfa wî hat dilê wî hebikî hênik bû. Mad dîse pê xwîn pêv hat. Got ê û piştir birazî çawa çêbû? Got bi Xwedê ez çala xwe derketim û tu ji çala xwe derketî. Got ê û got ez hatim te û te hatî min. Got ê. Got min a te alastî û te ez alastim. Min a zimanê xwe li te da û ta zimanê xwe li min da. Min a zimanê xwe li te da û ta zimanê xwe li min da. Ê mêriko ketiye çalak û zima û mala jî zimanê xwe lê dê. Di vê meselê zanê ma vê de çawa bikim birawo. Hene êgo nizanin. Sorry keko. Wenn ich da sage, der Herr aus Kharabia Khalaf, der sich gestern dann mit Jano sich unterhalt hat, konnte überhaupt nicht reden. Ich denke, er hat Angst. Ja, ein bisschen Angst hat er gehabt. Vorher war er anders, war er richtig motiviert. Aber nachdem, dass er Lammrippen gegessen hat und frisches Brot und mit frischen Paprika, gegrillte frische Paprika natürlich habe ich ihm gegeben. Das war meine Schuld. Ich hätte ihn mal hungrig lassen und danach hätte ich ihn mal Essen geben. Problem sûcên bû birayê min. Gom goştê berxa nedaya wilo natirsa. Erê birayê min. Ay ay. Bavê Baz, Zîrzîra mala, Tîn tîn ders tintina dêra ez zaf xedizîm. Nizanim birayê min te çi daniye lê tintina mala yanî dêra û mala ne wek hev birayê min ne bi Xwedê. Heyfa dêra. Dêr alîkariyê bi xelkê dikin, dêr feqîra re alîkar in, dêr Selîb el Ehmera wan heye birayê min. Yanî gelek welatê feqîr got ne bi xêra dêra bûye ji nêza bimirana. Orhan Çelîk birayê min Belê ev jî çû ber ev jî rê nava agir. Pakêtik xelas bû. Vê koronayê Rebbê me di serê me de derêxist. Pirsî wiha bin hûn karin pirsê xwe bikin xwişk û bira. Sefha me, rûpelê min, aboniyên bike. Birayê min Dimû El Hizn. Ez nikarim bistirînim birayê min ji ber ku berî niha jî min got hinî ehlê me emrê Xwedê kirina. Dayne lîd û be Şêx Ehmed. Vestê hema. Şêx Ehmed. Wey Xwedê emrê Şêx Ehmed bidê Lorîn. Xwişka Lorîn ji ber ku xwişka Lorîn şervan e, Şêx Ehmed bi qurbana xwişka Lorîn bê, bi qurbana şervanê me bê. Ez emrê wî mayî ez bidim wan şervana. Qehreman Ena Ebûy wesanî inu ma efût ala cenne qal şû ibnî ecenne kulha xemr we niswan we dahara we nehne nas muhteremîn esatîr el ewelîn. Ebi bavê min şîret li min kiriye gotiye ne çiretî. Cinet hemiçik pîrek û mîrekê tazî ne û heme eraq û wiskiya ême em malbatik xwedî rûmet in kêfa me çê nabe me cinetê. Qehreman, Zigaretten sind beste Medizin gegen Stress. Da hast du recht. Xebera te birayê min. Oo vêje şildim bildim awa ka niha Marîna û xwişka Lorîn û birakê min yekî de heye bes vê Tirkiyê. Birayê min vê kêlîkê sûret li cem min ine kengê maniya ez ji te re bêjim. Bira sport ist das Beste. Birayê min sport xweş e. Lê Xwedê got mirina te bê ne spor arî te kê û ne tiştek. Te fêm ke roja te bê were. Zanî Ez ê strana Şêx Ehmed niha ji wan bêjim ji bona xatirê çavê we ji ber ku ne tişkî kêfê ye zanî ê min hurmet ji bona wan xwediyê min û ahlê min hengî min anê wan gelek xwariye ji ber wan bi rastî jî lê ez ê ji bona xatirê we strana Şêx Ehmed bêjim. Bi dengê xwe û rengê xwe ji gotin û awazê birakê we Qehreman Êzîdî. Wexta Şêx Ehmed mir derketî cara talî. Ew mesela çîrçîr tê lo tê bîra we ew mesela got divê çîrçîr çê were. Ez çûm cem mala bavê xwe Vêca qey birayê min wan şanî diya min dabû. Diya min hat pêşiya min got law eyba got û Şêx Ehmed eyba. Diya min gelekî ji xwe fêhête lo. Bawer bikin hûn min wê nas bikin hûn ê vê qehreman ne kurê te ya. Mustehîl e. Mustehîl e kurê te ya. Got eyba tu Şêx Ehmed hûn çin bar gotin û ştexaliya ser. Li ser van televîzyona bêjin. Bêje na êdî nago televîzyona got. Facebooka. Li ser van Facebooka. Îxtiyarê me çi heyat in. Û riştegalî wan xweş in o. Kahraman hast du gesehen, wo Sheikh Ahmed mit, ah ja, habe ich schon alles gesehen, aber Sheikh Ahmed hat behauptet, das war er nicht, das war jemand anderer. Aber ich singe gleich das Lied über ihn und dann wirst du alles verstehen, was er gesagt hat. Damals, als ich mit ihm telefoniert habe nach diesem Drama, was er eingestellt hat. Ber çixara xwe vexwin birano. Çavê te baş im, xem nake birakê min دموع الحزن. İbrahim şêxê we misilmana halûnin. Ew bû ne ew bû şêxê we ne. Got, go pêxemberê ummetê jî şaşîtî kiriye ê camên eyn halo ji min çi kiriya? Hek şaşîtî be pêxemberê ummetê jî şaşîtî kirine. Bi Qur'anê sond xwar. Ez ê meselê û çîrokê ji wir bêjim. Ta ew niha stranê jî fêm bikin wexta ku me war ji wir got. Ez li şixul bûm. Ez şixulim ji xwe we rojê ku ew vîdeo derketî. Ez nakim ser bextê xwe, ez nabê Şêx Ehmed e ha. Ez li ser Şêx ez li ser Şêx ti cara nadim û qîma min nayê jî. Ji ber ku min û Şêx biratî kin nava hev de ava kiriye. Kêfa min gelkî Şêx re tê. Lê ez ê Şêx bi qurbana şervana kim. Piştî ku min şixul xelas kir, min dî Şêx Ehmed şeş caran li telefonan daye. Ez û wilo ne li hev bûn wan roja. Ji wî were kafiro, ji wî were min bela kiriye lo. Bi rastî jî ew zû de ew vîdeo li cem bûn lê min bela nekir. Ne exlaqê min e na. Dinyayê jî de bi şerefa min e min bela kiriye û elaqê min jê nebû jî. Elmuhim kî bela kiribê ne ji min re ne derd û ne xem e. Min dî şeş carayî telefona min dayî wele min telefon da şêx. Min got şêx çawanî başî got baş e. Min got xêr e te heqasî telefona min daye got birayê min bêriya te kiriye. Behsa wî tiştî qet nekir. Min got min got şêx wele vîdeon hatine belakirin çi bela te van vîdeoya? Got birayê min ev hemû çik sûcê we apoçiya ya. Keç û xortê apoçiya li ser min photoshop çêkirine û belakirine. Yanî min got vîdeo bavê diya me ev ne sûretka gotibê photoshopa. Û ez tim û daîm ter ştexilim. Mala te ye heyra tiştê li dora te xuya dikin hêt û dîwarê te û ewê te. Got na na ne ez im. Tawisî melek ne ez im. Min got şêx. Bisekine û tu nehatî pîra bielmînê tu henekê xwe min bike ya şêx. Min got ez ne ê niha me birayê min. Tu bi tawisî melekê min son dixwê û ev neket serê min son data. Ê got ez bi çi son dixwim tê bahar bike min got bi Quran son bixwe. Got wellahî ne ez im. Min got birayê min. Tişta te bahweriya min anî. Ê got çawa son bixwe min got dîsa min got bi Quranê son bixwe got bi Quran ez im. Ê min got ne tu yî piştî te son dixwar ne tu yî. Got zanî çima ne ez im? Min got çima? Got ji ber got pirça sênga min spî ye û ew ê got ew ê di derketî di vîdeo de pirça sênga wî reş e. Ew ne ez im. Ji ber wilo. Em ketin nav ştexaliyê û miştexilîn ew çend rojî bi hev re neştexilîbûn me bi hev re nedabû nestandibû. Ez û şêxê xwe wilo hebekî dora wî xepard û dora wî mikola. Birayê me me bir û anî şêx vî alî wî alî talîma talî min got şêx tu bûyê Quranêkî. Ew Qurana got te xitim kirî. Evê got vê vîdeo de derketî kî bû? Tu bû ya ne tu bûyî? Got ê ez bûm vêca min çi kiriya? Heger şaşîtî be pêxember jî şaşîtî kiriya. Min got şêx tu camêr î. Tu camêr layê camêra yî. Xebera te ya. Vêca piştî wê li ser wan gotina min stranek çêkir. Li ser şêx vêca rojkê telefon da min. Got ha qehreman Êzîdî. Min got ha. Got bihîse tu strana ser min çêkê. Min got şêxo ez wesfê te didim min çi stranên ser te çêkiriye. Ez ê hebikî bilez bêjim. Wax lê dayê, wax lê dayê, wax lê dayê, wax lê dayê. Ax wax lê dayê, wax lê dayê, wax lê dayê. Ax lê dayê lê, wax lê dayê. Ne min got çavê xwe digerînim û nagerînim. Ez mîrê Şêxa Şêx Ehmed li ser van malperê Facebooka nabînim dayê. We nizanim çi bûye û çi cêriye û nizanim çi bi serê şêxê min hatiye ax lê dayê ax lê dayê. Ez rojekê di xewa giran de bûm min dî çing çing ji telefona min hatiye. Min çavê xwe vekir min got Xwedê û tu xêr bikê ev çi bûye û çi cêriye. Dora 150 mesajî ji min re hatiye. Min nizanîbû ez ketim nav xem û xeyala min nizanîbû nedîse wêranikil li ser Nisêbîna rengîn û li ser Şernexa delal û Silopî rabûye. Û nizanim nedîse fermanik bi serê Şingala wêran de hatiye û nizanim mizgîniya xêrê ye ji Rojava ji min re bi rê veketiye bêva Rojava azad bûye. Gava min devê messencera vekir min ji her do çavê xwe bawer nekir. Min dî Şêx Ehmed Mîrê Şêxa Şilfî Taziye. Ax lê dayê, ax lê dayê. Min telefon da Şêx Ehmed min got Şêxo mal xerab o te çi bi serê xwe de aniya. Got qehremanî bûye Qur'ana got min xitim kiriye û bûye heca got ez çûme bê Qur'ana min xitim kiriye ev ne ez im ev yekî dî ye. Ji ber ku pirça singa vî zilamî reş e û pirça singa şêxê te spî ye. Ez bi şêxê xwe re ketim nav kêf û henek û laqirdiya. Min şêxê xwe bi vir de biriya û min bi wir de aniya. Piştî kêlîkekê min dîsa ev pirs ji şêxê xwe kiriye, min got şêx tu bi wê Qur'ana got te xitim kiriye ka ji min re bêje bê ma ev tu wî yan yekî dî ye. Got birayê min erê ez im û heger şaşîtî bê pêxemberê ometê Miho jî di dema xwe de ev şaşîtî kiriye. Ax lê dayê, wax lê dayê, wax lê dayê. Ez dikim û nakim kula Şêx Ehmed Mîrê Şêxa ji vî dilê min dernayê. Û dinya ba û barana lê min dibizibê mo bê mo bê. Dinya ba û barana lê min dibizibê mo newêrim. Şêx Ehmed xweş berana lê min dibizibê mo bê mo bê. Şêx Ehmed xweş berana lê min dibizibê mo newêrim. Çav berda keçika cîrana lê min dibizibê mo bê mo bê. Çav berda keçika cîrana lê min dibizibê mo newêrim. Dinya teyrok û baya lê min dibizibê mo bê mo bê. Dinya teyrok û baya lê min dibizibê mo newêrim. Şêx Ehmed conegaya lê min dibizibê mo bê mo bê. Şêx Ehmed conegaya lê min dibizibê mo newêrim. Gayê keçkê malaya lê min dibizibê mo bê mo bê. Gayê keçê malaya lê min dibizibê mo newêrim. Dinya şevek tariya lê min dibizibê mo bê mo bê. Dinya şevek tariya lê min dibizibê mo newêrim. Şêx Ehmed xweş nêriye lê min dibizibê mo bê mo bê. Şêx Ehmed xweş nêriye lê min dibizibê mo newêrim. Nêriyê keçkê Sofiya lê min dibizibê mo bê mo bê. Şêxo mela û heciya lê min dibizibê mo newêrim. Ev ji bona xatirê çavê we bû. Min ji bona xatirê çavê we stiran. Ev çend heyva ev bisqil vê derê jî bawer bike min ji bona xatirê we vê kêlîkê ew kir. Vecim çawa bikin birawo. Ev stran min ji bona diyarî ji bona şêxê xwe Şêx Ehmed. Şêxê delal, dîkê spî. Ê birayê min bawer bike tişk ji rastiyê xweştir nine lo. Niha tu çawa bê tu rastiya xwe bêjê xweş e. Yanî wexta ku tu rastiya xwe bêjê û dinya û alem zanibê devê te û dilê te yek a, tu kes ji te aciz nabê. Tiştê ku werê ber devê te tê bêjê. Tê bêjê birayê min û tu kes li te nagirê. Rastiya xwe bêjin. Zanibin dinya û alem zanibê hûn çi kes in. Dilê we ber paqij bê. Yanî êma ti kes ji me şerîfê Mekkê û Lalişê û Qudsê nine birayê min. Ez jî însan im wek her kesî, ez jî li kêfa xwe gerim, ez jî li xweşiya xwe gerim, ez jî li başiya xwe gerim. Lê belê ne bûyê xerabûna ku ez bidim bidim însanan. Ne ku ez tehdêriyê li xelkê bikim lo. Kêfa min ji tehdêriyê re nayê. Ê vêca şêxê min birayê min tehdêriyê li ti kesî nekiribû û tiştik jî bi ti kesî nekir. Vîdeok xwe çêkir hek ew bê heger ne ew bê wek wî gotî ne ew a ji ber ku pirça sênga wî spî ye û ew ê li ser vîdeoyê pirça sênga wî reş a. Min got şêx ka pirça sênga xwe şanî bide. Got qehremanê Êzîdî min got dinya tev de ji min. Got dinya tev de ji min bawer neke heqa tu ji min bawer bike min got na birayê min ji te bawer kir şêxê min ma kî got te ji te bawer nakim ma ne tu mêrikî şêxî te sond xwariye te bi Quranê sond xwariye birayê min. Ay ay şêxê delal. Ne bes a. Ez xatirê xwe ji we bixwazim. Ez ê çixarek dijî bo re vexwim û ez hêvî kim we demek baş û xweş ji me re derbas kir. Na na bi Xwedê esatîr el ewelîn ne hemû şêx wek Şêx Ehmed in. Şêx Ehmed ji gelka çêtir e. Ema Şêx Ehmed ya dilê xwe bêjê. Xwedê mala te ava kiro. Na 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 ez vê yekê ne te re. Soran soran. Na lo rehabiyê çi ye feqîrê baba feqîr kî xwedê ez anê bi xwe va hor bike tu wî nas bike bê eqil e. Yanî li gora heme şêxê de û melayê de têra xwe bê eqil e jî. Ne rehabiye ne. Ma got ne miskîn bûa. Ê rojava xwe bimaye maye biçûa Tirkî çi yan Bakur çi Xwedê mala we ava kir. Bi şev û ro ê rabê Rodî Muhammed dewî navê Muhammed rake birake Rodî çavê te baş kim ez baş im. Bi şev û ro rabê bê rêbaza Berzanî û rêbaza Berzanî ye birayê me her cem rêbaza Berzanî tu li bakur çi kî? Tu li wa dera çi kî? Maghina gute Nacht wünschen wir dir auch und ich wünsche dir schöne Träume und ich hoffe, dass du von mir träumst. Ser çavê min, ser çavê min, ser serê min xwişka Lorîn. Şeva te jî mînê xweş. Qehreman Duwan Şêx Ehmed Zayd zum Schluss gut. Na na min heta niha jî min hevalê hev in. Carkê me bi hev re şer kir wan heftiyê pêşî. Piştre em bûn hevalê hev. Ez û Şêx. Niha ez û gelek şêx û mala şev di fêm kin. Zanê çima ez û şev di fêm kin? Ji ber ku ez nêta dilê wan nas kim birayê min. Ez zanim nêta dilê wan çi lewitiya. Vêce bi ê wek min re newêrin xwe gelkî bilabitînin. Şêx Ehmed nivişta çê nake biraw. Ji ber wilo jî kêfa min jêr tê. Got goz nivişta çê nakim. Xwedê birayê min çixara vexwim kêfa min çixara re tê. Kî ji we rûpela min a YouTubeê parve nekiriye gelî bira? Ka ji min re bêjin. Kî ji we parve nekiriye? Wê got parve kirî jî ber bêjin. Çima hûn rûpela min parve nakin gelî xwişk û bira? Miho axa na te wela som xwar bahweriya min hat birayê min. Ich weiß nicht, wie das geht. Erkan Musik xwe fêr bike birayê me. Bira habe ich immer nur auf YouTube dich nur auf YouTube verfolgt. Okay. Tu camêrî ê baş e ser û pela xwe YouTube parve bike birayê min. Smoking is not good for you brother. Why? Why not good? Smoking is very good. I love smoking. Xwişka Lorîn, delala min ê, hema em bêjin bimrê nemrê ew ne destê me de ye. Got destê me de ba me zanîbû me çi bikin. Çavê te maç kim Erdal. Erdal rûpela min parve bike birayê min. Gelek spas û rihê min in. Kêfa min ji wer tê. Baş YouTube xweş e birayê min ne qerebalix û ne şer û ne pevçûn. I meant for you health bro. I don't speak English bro. Unter einer Bedingung Kahraman. Wenn du mir niviş mexazê çêke birayê ma niviş çi tê de ne? Kurdê me Tirkî yanê bakur gelek nivişta ji xwe re çêkin ji ber ku ev kêm e ev fêm nakin. Ka Xwedê zane çi di wan nivişta de deynin. Ew ê me hatin tefandin. Dengê min tê we birano. Ez ê van bigirim ka êdî dengê min tê we nayê we. Ev her do vala bûn. Dengê min tê we yan dengê min çû? Kêm bû? Dengê min çawa ne? Niha çilo ne? Man hört dich. Ez ji Bakur im. Elî Kemal, Rihê min. Însanê Bakur ê ku fêm kirî fêm kirî û ê fêm nekirî fêm nake. Bi şeref û namûs. Hevalkî min tevlî malbata xwe hat Bakur. Sûd xwar dîn û îmanê xwe avêt. Sond xwar goz hatim bakur goz hatim gundikî ew jî ji Til Marûf bû. Til Marûf ji xwe cihê mala şêx bû li Sûrî. Ti kesî îtiraf li Sûrî bi şêx nakir hemiçik mirîdê wî ji bakur bûn. Goz hatim go heftîkê du al wa dera mam go vêce ji min pirsîn go ma tu ji ku dê yî go min go ji Til Marûf im. Til Marûfî tu kî go min xwe kir kurê şêx. Kurkiş kurê wî. Ê got hemiçka nas kim. Sond xwar got ez a di wî gundî re meşîm, got pîrek bûna, zilam bûna, kî bûa, got li devê deriyê xwe rûnişî bûa, got rabûn ser xwe halo kir. Destê xwe dan ber sênga xwe. Got a wilo kirin. Got vêca zarokê xwe anîn cem min, got min a nivişt ji wan re çêkir. Got min a nivişt ji wan re çêkir. Got nivişt jî got min ê çi gotin got min a gelek cara jî min tiştê ji Xwedê re nelazim min a ji wan re nivîsand û min a li hev di pêça û min a da wan got vêca zarokê wan nexweş biketina got min ê bihatibina got min ê wilo bigota devê xwe bileptanda. Got zaroka serma girtiye piştî du roja sê roja rehet bibê. Got bira wê rehet bibê. Got vêca ew zarok piştî rehet bû. Got vêca dê û bavê wî zarokî got got we dît ma zaroka xwe bir cem şêx bê ma çilo rehet bû. Got her sibe zê rabû mal devê deriyê min. Goştê berxa, goştê kehra, mast, tû, firo, nîvişk, Tu bê çi û ne çi panêr te fêm kir got anî bûn. Got nizam çend heyva ez li wê derê mam got rojkê jî ez neçûm dikankê min sêvik jî nekirî got hemiçik wana ji min re anî belaş û got ez hatim Almanya jî li ser pişta wan ez hatim Almanya. Got ez û zarokê xwe gihand vê derê. Çavê we tevde maç kim. Besa birano, ez hêvî kim we demek xweş û geşim min re derbas kir û hêvî kim hûn rûpela min parve bikin. Heger halo bê îşê me yê zor bê a. Silav û rêzê min ji bo na we û em ê ji xwe re carê çi care goz vala bibim em ê ji xwe re biştexlin. Û gelek spas ji bona guhdariya we û ji bona tevlîbûna we. Alles Hokus Pokus genau ist ja auch alles Hokus Pokus. Nasir Ehmed YPG ya bo bi tirkî nizanim gute Nacht gute Nacht wünsche ich euch auch nein sieht gut aus ok baş e. Silav û rêzê min ji bo na we û gelek spas ji bo na guhdariya we.